Berî vê jî gelek îtîfaq çêbûn, gelek hevdîtin çêbûn. Eva dewamiya wê ye. Di va pêvajoya xebatê ji bo ku yekîtî hatin kirin, gelek hêzên Kurdistanî jî alîkarî Rojava kirin. Di serî de em keda û piştgiriya a Serok Barzanî em bi bîr tînin û spasiya wî dikin. Hevalên hêja û birûmet, di serî de bi navê Rêber Apo û Gerîlayên Azadiyê Kurdistanê em hemû delegeyên hêja bi dilgermî silav dikin û em vê xebata dîrokî li we hemiya pîroz dikin. Tevlîbûna me ji bo konferansê yekemîn ji bo tevayî gelê Kurd em jî tevlî vê yekîtiyê dibin û tekoşîna xwe pê kirin xwestekê gel e û xwestekê wa şehîdê ku canê xwe da bê teredûdî û em vê konferansê serî de li şehîda ê ku bedena xwe da ber xwe kirin berxwedanê zindî û malbatê şehîdan, hevjîn û zarokê şehîdan pîroz dikin û em di bi Rêber Apo xwediyê fikr û felsefa mezin li heval Mazlûm Ebdî û li hemî YPG û YPJ li hemî gaziyên ku di ber vî welatî de perçak ji canê xwe dane bi wan pîroz dikin û ev pîrozbahiyekî rastî ji bo tevayî gelê Kurd her kesî berê xwe da vê konferansê û îşala bibe wekhevî û edalet û em di Rojavayê Kurdistanê de hev jiyanekî azad û banga min jî ji hemî siyasetmedaran û hemî gelê Kurdî ji hemî hizabê Kurdî bi yek dest, yek deng, yek reng li em li beramberî wa êrîşê derve karibin bibin hêz, bibin quwet, xwedî li axa xwe, zimanê xwe, çanda xwe derkevin. Dîsa dibêjim em spasiya xelkê hevalê me yê Başûr ji her çend perçeyê Kurdistanê ê Dem Partî, ê ku ji Bakur hatî, ê ku ji hemî de hatine em xêrhatina wan dikin û ji serkeftin îşallah wê serkeftî jî vegerin û hêviya kongrekî giştî ya hemî soz û qerarên ku me dayî pêk werin serkeftî bin. Îro li vê demê Qamişlo xelkên bi hezaran gelê Kurd, ciwanên Kurd, kesên Kurd, bedelên gelekî mezin dan. Yên ku ji xwe ku qerara bi vî diro çima nekirin ku ji vê derê tê kirin. Konferansên Kurdî, yekrêziya Kurdî, mala Kurdî dibe yek li vê derê tê daxistin. Cî serbilindî ye, kêfxweşî ye, gelek kesên ku li bendê hebûn. Lê bar gelekî girantir dike, di vir de dewî nabe bêguman. Erkê kesên ku hazir pir girantir e û berpirsiyetê wê jî ji pêşeroja Sûriyekê re û ji bona Kurdan û ji bona Sûriyê bi giştî jî girantir dike. Yê ku herî kêm dateyên derkete pêş, dateyekî pirreng, dateyekî ku her kes bi bendê bû, gelek hejmarên jin hene li wê derê. Roleke mezin tê de dilîze, ne tenê di meseleyê Geziyê de. Hûn zanin li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Welatê Sûriyê roja ku şoreşê dest pê kirî heta îro rola jin di nava vê xebatê de çiqas a bi pêş e. Saziyên me bi rengî, xebata me bi rengî. Îro hêvî kir ku ne tenê Rojavayê Kurdistanê ev gerek e, bi tevahiya. rastî jî ew têr dike ku dilê bi milyonan kesan ku lê bibe. Li vê derê filmê bi sedan salan pêk tê. Ne tiştekî biçûk e rastî, ne gotinek biçûk e. Em qala ewqas kes dikin e, ewqasa kesên ku barê gelan radikin, barê bakurê barê bakurê Kurdistanê, rojavayê Kurdistanê, başûrê Kurdistanê û rojhilatê Kurdistanê wê di nav de vê rakirine. Partiyên ku vê derê barê wan giran dibe û bi wê re jî hêviyên gelê me zêde dibin. Bi vê kêfxweş im rastî. Pîroz be. Bi qasî pîrozbahiya ku heye Rêber Ocalan hemû kesên ku pêşengî vê yekê re kirî li Rojavayê Kurdistan, li Bakur, li Başûr, li deverên din ê ku kirî kedekî gelekî mezin dan hem bigihîjin vê. Vê yekê jî ji pîrozbahî zêdetir aliyên ku li vê derê ne erkê li ser milê wan girantir dibe gerek xwedî li vê derbikevin û civaka ku heye jî xwedî li xwe derbikeve. Ji bo wê de ev konferansa ku hatî darxistin ji bo mafê wan bû, ji bo ji parastina wê bi destê wan jî gerek e. Îro konferansa Yekrîziya Pêwistiya Kurd tên darxistin li bajarê Qamişlo bi beşdarbûna mîvanê me ji Bakurê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê her wiha ji Kenekê jî û hemî tevger û rêxistinên siyasî jin, ciwan, partiyên siyasî û kesayetên serbixwe û rewşenbîr tevê dibin. Bi rastî jî çêkirina vî konferansî di demeke wiha dîrokî de wateyeke gelek mezin heye. Bi taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê û destkeftiyên Rojavayên Kurdistanê yê ku bi salan têkoşîneke û qehremantiyeke bê bê hempa hat dayîn. Heman demê de jî îro em dibînin asteke cîhanî gelê Kurd standiye bi rastî jî. Ji bo wê jî îro ev konferans bi rastî gelek peyamên girîng dide. Yek hevgirtina gelê Kurd, dibe hevgirtina Sûrî û xaka Sûrî jî. Heman demê jî dibe hevgirtina hemî pêkhateyên Sûrî. Îro bi rastî jî ji bo Sûriyeke nû, Sûriyeke demokratîk û nenavendî pêwîst e hemî pêkhateyên Sûrî bi cih bibin di hundirê vê destûra Sûrî de. Tevî ev ê destûra Sûrî bike garantî ew jî jin e, şoreşa jin. Ji bo wê jî mirov dikare bêje ev konferans wê bi xwe re bi rastî pêvajoyekî gelek mezin wê bi xwe re bibe û heman demê jî wê rê li gelek em bêjin xeteriyên heyî jî dide girtin. Ji bo wê jî îro Kurd bi rastî mirov dikare bêje ne tenê li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî bi rastî jî wê ev yekîtiya wan û hevgirtina wan bibe zemînekî azadiyê û demokrasiyê. Di cîhan û Rojhilata Navîn de jî rastî jî peyama xwe bi vî rengî da. Ji bo wê jî ev cihê xweşiyê û şanaziyê ye. Ji ber ku yekîtiya me bi rastî jî wê bibe ji bo Sûriye û me hemî jî ji bo wê tekoşîn kiriye bi salan. Me gelek êş û azar dîtin, me gelek zehmetî dan, me gelek şehîd dan bi rastî jî li hember terora DAIŞ. Heman demê jî ji bo em karibin rastî jî Sûriya ku di dilê me de û di ruhê me de Sûriyeke nû, Sûriyeke demokratîk. Ji bo wê jî ev konferans çavê dinyayê hemû vê konferansê ye. Ji bo wê jî ev konferans niha belga wê siyasî jî wê bê xwendin û heman demê xalên ku wê li ser bê tevkirin jî mirov dikare bêje ev jî dikeve xizmeta rêya azadiyê û demokrasiyê û nenavendîbûnê. Ji ber ku modela esasî îro ji bo Sûriyê, Sûriyeke nenavendî û demokratîk û pirrengî ye. Hevalên hêja, îro rojek dîrokî ye, ji demek dirêj de gelê me ne tenê li Rojavayê Kurdistan, li perçê Kurdistanê dijî. Li benda rojekî wisa ne, demekî wisa ku rêxistinên me yî siyasî di çerçevekî de Bigihînin hevgirtinekî, bigihînin îtîfaqekî bi Demokratîk anku Rêber Apo di va dema damê dema dawê de ji Emralî terxist eva bandora xwe li Rojava jî dike ji bo aştî ku ji bo aştî çêbe, agirbest çêbe. Em karin pirsgirêkê xwe di hundirê aştî de çareser bikin. Ji bona vê em vê bangê jî wekî gelê Rojava Em jê re piştgirî piştgirî dikin û ji bo ku serkeve çi ji dest me were em ê bikin. Li ser dawê de em ji xebata konferansê. Konferansê re serkeftinê dixwazin, em vê barê de ne wê ev konferans biryarê ji bona pêşeroja gelê Kurd wê bigire û wê bibe bingehekî esasî ji bona hem serkeftina gelê me li Rojavayê Kurdistan hem jî ev bibe gavek ji bona ku konferansa Kurdî a giştî û tê de tevayî hêzên Kurdistanê ava dibin ê bingehî wê çêbike û wê ji bo vê jî bibe gavekî serkeftinê û spas ji we re.